Bi taybetî belkî temaşevanin jî seyir dikin niha Tirkiye de mijarekê bi herî zêde bi taybetî aliyê jin ve tên nîqaşkirin hilweşandina û xwe paşta kêşana yêt hevpeymanê yêt Îstanbul. Bi serî de mirov dixwaze wisan tarîxçî wisan kurt eger em ê bînin ziman. Hevpeymana Îstanbul çima Hevpeymana Îstanbul dibêjin? Bi cara yekem vê derê de tên îmzakirin. Tirkiye nav nav em bêjin kî nav welatên yê Ewropa de yekem care ev îmza dike hevpeyman. Armanca ev peyman jî çi bû? Dema Konseya Ewropa dema bi taybetî ev peyman rêziknameyên xwe de dema bi cih kirin armancê wan çi bû? Armancê wan sereke yekê tundijiya ser jinê re na. Jin gerek bê parastin. Bi taybetî nav hundirê malbatî de bi şîdet, tundijî, destdirêjî re na. Dîsa xalekê wê herî giring jî destdirêjiyê jinên biçûk, jinên ciwan re neyê destdirêjkirinê. Sedem ev bû, ev hevpeyman aliyê Konseya Ewropa ve hate amadekirin. Konseya Ewropa re girêdayî 20 welat ev hevpeyman qebûl kirin. Îmza xwe, muhra xwe jî lêdan. Bi Tirkiye jî ev îmza cara yekem dema kete rojevê Îstanbul da hate em bêjin pêşwazîkirin. 2014 jî kete meriyetê. Tirkiye nav van welatana da bi yekemekê îmza xwe lêda kê destdirêjiyê jinan re ne, kuştinê jinan re de na. Em bêjin bi taybetî şîdetêkî hundirê malbatî de çêdibin ji wan re ne. Hev peymanekî wê avayî re îmza havêtin, dipejirandin. Mixabin niha heker mirov bike bikaribe bike mijarê nîqaşê pir bi guman e, pir bi mirovan dide fikirandin. Yanî niha hikûmetê akp û MHP faşîst Zaten ev e nîzkî 17 18 sal e desthilatdariya wan da mirov kare bêjekê herî bi zêde jî kuştina jinan, destdirêjiyê jinan, bi tecavüzê zarokan, jinan, ciwanan. Ji vî alî de tu bi cezayekê, tu girtinekê, tu wisan em bêjin însan carekê din yanî nekeve sûçekê wisan mirovayî neke nebû. Pir rehet karibûn însanekê bi jina xwe bikuje, însanekê destdirêjî zarokan re bike, însanekê hundirê malê de têkilên ensest pêş bêxe. Ema dewlet çi dikir? Pir rehet karibû î hal îşte qirawetekê girêdaye, taximekê bi ser xwe kêşaye. Qilif da tu tîpê de mêze dikî, dibêjî kî belkî însan e ama hundirê xwe de wehşetekê dide jiyan kirin. Hundirê xwe de barbartiyekê heye. Hundirê xwe de kuştina jinan her avayî de xwe re reva dibîne. Ê dema pêvajiyekê vê esnayê de heger hikûmetekê bi taybetî serokkomar rabe xwe ji vê hevpeymanê de bikêşe, vê demê çi tê bîra mirov? Hev hundirê valakirina hev ev hevpeymanê yê Îstanbulê de bi taybetî cara yekem tu biçî îmza bavêjî ev hevpeymanê tu qabûl bikî xwe paşta kêşanê wê pir bi fikar e, pir bi guman e, bi ser jinan re pir xeterêkê mezin e. Sedemê wî jî çi ye? Em dikarin mesela wisan jî mirov şirove bike. Sedemê xwe xwe paşta kêşanê wê em bijîm hevpeymanê Îstanbulê hikûmetê akp û MHP yê faşîst Rêxistinbûna jinan de tirsit. Tevger bûyîna jinan de ditirse. Bi çi qas girtin jî hebe, kuştin jî hebe, destdirêjî jî hebe bi jinên Bakur be, jinên Tirkiye be, jinên şoreşger bin, jinên xebatkar bin, jinên yekî tevgerkirî yê rêxistinkirî çi dibe bedelê bibe kolanan de nin, qadanan de, qadan de daneketine. Bi hertim dilsoziyê xwe ji parastina jin û civak, dilsoziya xwe Bi rêxistin re dilsoziyê xwe em bêjin ji xwebûyînê re dilsoziyê xwe israrê xwe yê di azadiyê de israrê xwe xwebûyînê de bi hertim qadan de em bêjin kolanan de çapemeniyê de bernameyên cuda de çalakiyên cuda cuda de jin hertim yanî dengê xwe derxistiye. Bi rêxistin bûyîna jinan ji Erdogan Erdogan re tirs da jiyan kirinê. Ser vê esasê jî bi Erdogan bi herê zêdetir jî vê pêvajoyê de xwe ji vê hevpeymanê de paşta kêşan ji wê demê çi tê bîra mirofan êdî dikare bajarên hemû Tirkiye de wek Vakfên Ensarê Ensar Vakfê ava bike. Dikare hemû deran de êdî kuştina jinan bi reva bike. Bi êdî dikare hemû deran de destdirêjî jinan re bê kirin. Kî mînakê wê dema tu televîzyonê vedikî bi roj nînekê kuştina jinan nayên ser dîmenan. Bi êdî wisan bûye kî bi zindî zindî şewitandina jinan ketiye rojevên me. Êdî wisan bûye kî barbartiyê dewleta Tirk, hikûmetê akp û MHP yê faşîst êdî wisan bûye kî êdî zelam hêza xwe yê dewletê de digirit. Heger hêza xwe dewletê serok komarê wek em bêjin wezîrê hindirî yê wek Süleyman Soysuz destê wê re askerê wê, polîsê wê, ajanê wê, mîtê wê heger destdirêjî jinan re tên kirin, tecawîz destê hikûmetê ve, dewletê ve tên kirin. Hevker ev kesane wisan kolanan de, soqaqan de pir dikarin rehet ve azad bigerin. Ji vê demê çi ye? Ev xeteriyekî herî mezin ser jinan e, ser civakê ye. Heger ji welatekî de heger jin jin de şikestin bê jiyankirin, ev civakê de rizandinekê tê jiyankirin. Heger civakekê de destdirêjiyê kuştina jinan bi hertim dê roje bibe, ev civakê de hilweşandinekê bê jiyankirinê. Heger ev civak ji bona Jinekê azad re nikare jiyan bike, jinekê bi ser xwe nikare jiyan bike, jinekê îradê xwe ve bikaribe jiyanê xwe rêve bibe, bikaribe hemû qadan de bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi kedê xwe, bi nasnamê xwe biderkeve bi qadan re ev civakê de Yanî rizandinekê dê muazam bê jiyan kirin. Ser vê esasê çi gelên Tirkiye bin, çi gelên em bêjin kî Başûr bin, Bakur bin, Rojhilat bin, Rojava bin gerek ev nîzikatiyê yê hikûmeta akp û maşî faşîst yekê ev desthilatdariyê wê em em bêjin ev sîstemê yê hegemon ev sîstemekê nav civakê de Dubendî hatiye çêkirin. Ev civakê hêdî hêdî bi tamamî kaosê re em bêjin malbatê întiharê re em bêjin kî zarokan de psîkolojiyekê ne baş dide avakirin. Gerek bi taybetî jin, ciwan Gerek her tim derkevin qadan bi kolanan, bi dengê xwe, bi tilîlê xwe, bi sloganê xwe, bi rêxistinkirina jinan, bi tevgerkirina jinan gerek bi israr bibin, ser vê esasê dengê xwe bilind bikin. Madem ev armancê ev hevpeymanê parastina jinan bû, aliyê hiqûqê de, aliyê qanûniyê de em bêjin yasa Ji bo nan jinan re yanî mafê wê çi ye? Alî hiqûqî de jin çawan dikare xwe biparêze? Jinên ciwan re, zarokan re destdirêjiyê de ev kesekê van sûcane jiyan dike, dide jiyankirinê cezayê wî çi ye? Ji vî aliyê de heker em xwe baş rêxistin nekin bi xeteriyekî mezin em ê jiyan bikin. Bi armancê wan zaten Vê hevpeymanê parastina jin bû, tundijiyê hundirî malbatiyê de gerek bêdengekî gerek neme nebe, jinekê îllahîm alî em bêjin kî alî olî be, alî em bêjin yê hikime be, nîkahlî em bêjin kî. Nikahê re pê re jiyan dike, zilamê din çi dikare bike, hevpeyman beşekî wî jî mesela dijî van kesane bû. Yanî jin bi azad e, jin dikare heskî yê zewcî be, ne zewcî be, dikare yê kesekê re jiyan bike ama ev kesekî Mafê wê aliyê parastin de, aliyê hiqûqî de, her avayî de em bêjin psîkolojîkê de, hiqûqî de parastinê wê çi be, ji vê aliyê de ev em bêjin ki hevpeyman hatibû avakirin. Tirkiye xwe hem ev hevpeymanê de paş de kêşaye, paş de hêj ne kêşanê destpêkirina yê êrişê jinên yê rêxistinkirî dernekan re, saziyan re, cihekê jin perwerde dike, Jin cihekê kooperatîfê xwe ava kiriye, jin cihekê de aliyê aborî de xwe fînanse dike, jinekê xwe rêxistinkiriyê de niha dewlet îcratê wî yekem xwe hêj vê hevpeymanê de paş de nekêşan bi êrişê wî van saziyane, van qurmane, van dernekane re gerek jin bi zêdetir xwe bawer bin, jin zêdetir xwe bi rêxistin bikin, bi xwe tevger bikin, bi qadan de, kolanan de. Dijî xwe paşta kêşanê bi her tim dengê xwe bilindtir bikin, ser vê esasê rêxistin. Rêxistin bûyîna jinan hilweşandine sîstema faşîst a yê Erdogan e. Bi rêxistin bûyîna jinan têkçûna yê Erdogan e. Rêxistin bûyîna jinan dê Erdogan bi sandiqê de, bi kolanan de, bi çöplikê yê Kurdistaniyan de, çöplikê yê Tirkiye de bi erdê yekkirinê ye.